Parêzgeha Mereşê ya Bakurê Kurdistanê ye. Navenda erdhêja wêrenkar a şeşê Sibatê ku zerar da 10 parêzgehên dinê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê û zêdetirî 50,000 kesan canê xwe ji dest dan. Beşeke Mereşiyan heta niha dibin konan de dimînin. Roja yekşemê 28 Gulanê careke din diçin ser sindoqan û dengê xwe bo hilbijartina serokkomariyê didin. Biraz evde aşımaya uğraşıyor. Yorgunluk da var. Yollar kapalı, ondan sonra yardımlar gelmedi. Rê girtîbûn, alîkarî nehat. Hemû kesan ji ber kemasiya alîkariyê gilî dikirin û digotin çima alîkarî piştî 2 rojan 3 rojan hat. Lê alîkariyên me hatin, me roja yekem alîkarî dîtin. Eger ew rê bidîtana, kesek nikarîbû bigiheşta cihekî. Rê perçe bûbû. Dê çawa bihatana? Nasıl gelsinler? Tevî ku hikûmet di mijara gihîştina karasatê da dereng maye û ji ber vê yekê tê rexnekirin jî lê kampanya Erdogan a ji bo nû ve avadankirina herêmê bandor li nêrînên wan kir. Nêrîna beşeke Mereşiyan ji hev cuda ye. Buradaki depremde de biz zor günler yaşadık. Devlet olarak yanımızda olmadılar. Da erdhejê de em di rojên zehmet re derbas bûn. Dewlet ne li cem bû. Ji ber vê yekê dilê me ji zêde ji dewletê şikestiye. Li vê derê mirovan 3 rojan hawar dikir û digiriyan. Di çardê Gulanê de tevî got êşa me nû bû û termê welatiyan di bin kavilan de bûn, bi def û zirne û karwanên otomobîlan geriyan. Li gor me Mereşiyan ev xelet bû. Xwezî nekir bana. Bilmiyorum, benim kendi düşüncem bence yanlış. Canımız yandı. Keşke yapılmasaydı. Di gera yekema hilbijartina serokkomarî û parlamentoya Tirkiyeyê ku çardê Gulanê hat kirin, Erdogan li Mereşê ji sedî 71.88 dengan wergirt. Li tevahiya 11 parêzgehên ku di erdhêja şeşê Sibatê da zerar dîtin, Erdogan li piraniya bû yekem.